Derdekî bêderman û rojane ye. 84 salan berê ji dilê dayikeke dilbirîn qetiyaye. Her ku dayik ji heman derdî re rû bi rû mane, bi arixê lorandine. Her yekê barê dilê xwe bar kiriye ji arixê. Ji ber wê ye arix nekine destaneke dirêj e, lorandina derdekî bêderman û bêderman û giran e. Ji ber erdhejê dayikek dilorîne. 75 kîloyî de ji binê kevirê yê daran de lo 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 de lê lê yê yê lê lê yê yê de lo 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 lo. 27 Berfanbara sala 1939 de tofanek wek tofana îrohîn mirovan xewê de digire. Xaniyan ji binî ve dihejîne, derî û penceran dikute. Rêya revê digire. Navenda erdhejê Erzîngan e. Lê ew gayê ku dinya daye ser stiriyê xwe har bûye, diborîne, dihejîne û dihedimîne. Tenê bi Erzînganê ve namîne. Siwasê, Dêrsimê, Meletyê, Elezîzê, Yozgatê, Gîresunê, Erzurumê, Samsunê, Trabzonê dide pêşiya xwe. Derdekî bêderman e. Tu kes nikare xwe jê xelas ke. Di wê erdhejê de li gorî fermiyetê 34,000 kes dimire. Lê na, yên mirî 50 hezarî zêdetir in. Birîndar jî 100,000 in. Ji erdhej ew gundê lê dixe yek jî gundê Arix e, gundê Siwazê ye. Ji eşîra Koçkiriyan bereka Saranan lê dijîn. Ji wî gundî jin, zar, mêr, kal û pîr 80 kes dimirin. Ji mala axê jî pênc xwişk û bira, yek ji biraz yek. Axê, îbê, mamê, xanim, tore û Meyrema keça axê. Ji ber ku zivistane erd cemidiye nikarin gora bikolin, her yên ku dikolin kûr dikolin û miriya ji xwe kefen jî tune bi cilê wan mêra bi hev re, jina bi hev re dispêrin axê. Ew lorandina arixê jinê mala axê ser wan miriyê xwe lorandine, ev 84 sal e her kîjan dayik ku heman êşê re rû bi rû maye, lorandiye, derdê xwe bar kiriye û dewr kiriye. Hiveyek vekeyet hiva paşavan. Mezeyeye li vedan wek her xîdeyeye waşan kefeyeyen nediyeyen te kefenik dan bêşqar dêşan delolo hololo. Îja ser de jî zivistan e. Berf bê hemdê xwe bariye, rê û dirb girtiye, Serma bin sifirê de 22 derece ye. Rê hatine girtin, ne bijîşk heye ne derman. Ew kesên ku ji erdhejê nemirine jî ji sir û seqemê dimirin. Gencê me nebûne zava Natin ser sîrgeyê li gava De lo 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 De lê lê yê yê lê lê yê yê De lo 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 lo. Ew avahiyên hildiweşin yek jî avahiya ku serdozgerê Erzînganê Îzzet Akçal lê dimîne. Avahî hirdişe, jin û zarê wî birîndar dibin. Ew jî raste rast berê xwe dide girtîgehê. Helbet jin û zarê girtiyan jî birîndar in. Ji wan bext dixwaze. Dicivîne, dibêje hûn ê bext bidin min ku ez ê we berdim, herin alîkariya malbatê xwe lê şûnva werin. Girtî bext didin wî, ew jî bi biryara xwe derê girtîgehê vedike. Ew girtî ji bilî malbatên xwe qasî 1000 kesî ji bin erdhejê xelas dikin. Dû re jî vedigerin girtîgehê. Zerzeyeye lebû li nîvêyê şevêyê neda gencan hêlo revêyê delolo. Ev erdheja şeşê Sibatê ya kambaxê herî dawî navenda wê Bazarcixa Meraşê bû. Disa mirov di xewê de girtin. Lê Xwedê mala wan mutahîta xerab bike. Gelo nizanibûn ew der navenda erdhejê ye. Ew erdhejên berê ku derbarê wê de bîranîn hene ya herî dawî 909 salan berî vê bûye. Navenda wê erdheja 909 salan berî vê meha mijdarê de qewimiye Meraş bûye disa. Li gorî bîranînên Keşe Mateosê Rihayî dibêje navenda Meraşê 40,000 kes dijiya tu neferek jî sax nefilitî. Disa Patrîk Mihailê Suryanî jî dibêje ku bajarê Meraşê bû goristana bajariyên xwe. Erê 909 salan şûnda bajarê Meraşê disa bû goristaniya bajariyên xwe.